Birakê xwe re bêjim, berê eşîra here mezin Rewanê Redka bûne. Yanî ev cimeta Qersê, Axiriyê, Îdirê eva pay pirrê wî gîş Rewanê mane. Rewanê rayona vêdiyê naka Ararat dibêjin. Heta Kelbecer, Laçin, Kubatlê, Zengîlan heta Qerebaxê ew orta gîş eşîra Redka bûye. Naka ev kurmancekî Kelbecer, Laçinê mane Kurdistana sor dibêje wina re. Ewna gîşkî zimanê xwe bîr kiriye, em bêjin kofiyê diya wan mane, em bêjin dêre tûmanê wan mane, hakirî dibên em Kurd in. Pay pirrî gîş red kîpiye. Heta 23 salê rewanê sê eşîr cî ne. Redka, Manka, Qerka. Yanî ev eşîrê din ê gîş 23 salê xwe erez xistine derbazî rewanê bûne. Hema koka me em xwe yê rewanê ne. Xwedê zane 200 sal, Xwedê zane 400 sal, ewî kes nizane em xwe yê rewanê ne. Mezinê mezindaya bütün êlê jî Eleşref Begê Gulî Cewar Axa. Gulî Cewar Axa Elî Begê ez zayîna ez zanim belka şaşiya berdim. Erê ew general gubernatorê dewletê biye. Naka çi ev beylerê Azerbaycan general e? Ew jî general gubernatorê bütün Zakafkazyê biye, bütün mezinê Kafkazê biye, berdestê Nîkolay biye. Mezin ewî 22 eşîra ra bektî daye. Em bêjin naka kurmanc dibêjin çam filan bek filan axa wana ra gîşkî Eleşref bek bektî parî vekiriye kî herek bektiya êlax bike obax malax gundêx seba cimet mezintayê bike ha êlax xwe ra. Yani em redka çima nod nestûyê xwe ne ez xwe jî metelim. Mêrê redka em bêjin bilind, bedew, qewat weke eşîra redka qewat eşîr tune. Em bêjin dibe kinekî qafê xwe da dereng ser wext bin, yêsa jî no hene. Dinekî hema bejn balin redka, bejn balin, bilindin, qewatin, jê hatîne. Diyo çima nod nestûyê xwe ez xwe jî metelim abî, ez xwe jî welle bille ez çûm me vanê Hineka hez nedikir qe ez bêjim redkîne min got abî ez redkî me ew merivê kal bavê xayî re nebe min got gilîkî ecema heye divê eslî nitanan haramzade di ez redkî me mala qewişiya me kal bavê min redkîne ya zêde hez nedikirin nav xelkê de ez bêjim welle ema mala Kinyaz Begê Gazî mêvanî kir Ema rûniştibûn heta sed mêrî rûniştibûn. Min nav wan de got Mikail me berê zanibiye Hecî Barî mêrek nav wan de hebû navê wî Tahar Beg bû. Got Hecî Barî me re gotiye kî em redkîne mala qewişiyane. Got min zanibû ez xwe zavê mala we me got meha zêde nedigot xaşa wan nedihat min jî nedigot. Min got abî ez ê te re zêde bêjim. Min got naka hûn vira bûne hêcimkî, hûn dibên em hêcimkî ne. Min got kal bavê min jî digotin kî mala reîsê ne hêcimkî ye. Mala reîsê redkî ye. Min got mala reîsê mezintaya hêcimka kiriye. Gundê hêcimka de mane mezintaya wan kirine. Hema eslê we min got hûn ji du bavan e. Ça dibe min got nisla Cebêr dibêje em redkî ne. Min got hûn dibêjin kî em hêcimkî ne. Min got eger hûn hêcimkî ne hela bêjin hûn kurapê kîzan malê ne. Hêcimka de êmişiya heye som dehriya heye som deh bavin. Min got hûn kurapê kîzan malê ne hela bêjin. Min got hûn xwe jî koka xwe nizanin. Birê ez birê birakê xwe re bêjim. Ew gundê Neclî ew rayona Masîsê dûz hemberî Îdirê ye hema yanî eger pire hebe dûz rex Erez e. Wira mala Gulî Cewar Axa Eleşref Begê wana maleke wan wir bû. Naka cem me ne. Gundê Xalîsê jî malek hebû naka Bakuyê ne. Mala Huseyn wana Huseynê Redkî. Ewna jî Bakiyê ne. Em jî dûz pêşberî dûz pêşberî girî de axê bûn. Ew. Kilîseke Ermeniya ziyaliyê Girî Daxê tê kifşê. Ama em pişt wê kilîsê bûn. Qusirê nenê re bi baxşîna sinek nexweş ketime. Erê birakê xwe re bêjim em jî em sê mal bûn. Cavan axiriya apê min re got got Mikaîl vira orta me de 100 kîlometre got vira malek heye ewna jî ew gundê hêca te got navê bîram çû rayona Masîsê necilî bû ecilî bû yê wirin got ew jî red kîne got ne em red kîne. Yanî hevin jî gel gelekî kêmin bîstan bîstiye malek jî Almatê ye. Em bêjin kî gihiştiye malê xalê xwe kî em bêjin ser maleke dinê hatiye hesabê wextê cîkî namînî tev hev namînî hêdî hêdî hin dadibî. Aya Qereçolya xalêm Elo rehmelî bûyî 30 sala berî viya çû rehma Xwedê ewî digot bala em red kîne digot navê kalkê me Qeroçolo biye gotine Qereçolya. Par jî yek ji Qirgistanê mêvan hatibû kalekî hebû 90 salî hema isa genc dihate kifşê çakî 50 salî biya. Ew jî vî gundê me de Qereçolya pir in. Qereçolî gişkî gazî mêvan dikir digot qe nav xelqê de nevêjin kî em Qereçolî ne digot. Qereçolî bav tune digot. Kok tune digot em red kîne. Yani ev tişta min gelek cara bihîstiye. Rehmelê bî xalê min jî digot. Ha mezinê wana dibêjin kî divê koka me koka wana Îdirê de Êzdiya Qereçolya qirkirine tek zûra kalkê min yaliyê dê de diyam Qereçolya. Kalkê min nevî kalkê min nevî tek sax dimîne derbazî walî dibe xûşkeke xwe ba. Wekî dinê gîşkê Êzdî qir dikin dewleta İranê wana uçağı çi zê dimîne çend malê wan surgunî Turkmenistanê dikin seva Êzdî zêde qir nekin wana da koka wan neqelînin. Maya me qewişiya ez birê xwe re bêjim. Kurapekî me ez İranê hatibû navê wî Velî bû. Erê. Navê şeherê wana bîram çû. Haqa jî qafê min da lêxistine nav bîram da namîne. Erê birayê xwe re bêjim. Ca min zê dipirsî min digot jina te kî ye? Digot jina min Qirmiskî ye. Diya te kî ye? Digot diya min Şêxa ye. Lê min digot lê tu kî? Ê wela apo em nizanin me re negotine. Min got wela ez bizanim hûn redkitiya xwe nadine stûyê xwe qe qewmê mîtle we min re ne lazim in û çaxê. Mala we neşewte min got. Ez gencekim min got ez hatim gîşkî hîn bûm. Min got nav we de axseqel hene. Em bêjin makuyê dimînin makuyê. Hinek devê erez dimînin. Yani ez nizanim çima van redkê me nedane stûyê xwe kî ewna redkîne. Xwe jî mala gilava ye mala wan re rewanê gilava digotin. İsayê gilava. Gilava yanî çakî muxterê cem we muxterê gundekî na ha muxterê şeherekî. Erê. Ya koka wextê koka me qir dikin kalkê wana dadîne erdê serê wî baltewa jê dikin ber şêmîkê. A xûşka kalkê wan jî perî. Perî pîrka me ye. Er yani kalkê me ximo qîza apê xisandibû. Qîza apê xisand. Ewna hem zarê xalê me ne hem zarê apê me ne. Ma ya Eloyê Sor ez te re bêjim. Min ez kurê Mikaîl im. Ez Mikaîl im kurê Mehmed im. Mehmedê Paşê. Paşê Ximo, Ximoyê Eylo. Eylo wana şeş heft bira bûne. Birakî wan Elo biye. Hê 30 sala berî we me tam têlî digot digot Eylo tenê nîbiye. Yek du du xeyîdine çûne Ukraynê yek du du navê wana dengê wana Turkmenistanê tê. Ya uçaxî Elo orta wan de çi şer çêdibe çi ek dibe berî wê qirra me Elo bar dike tê Tirkiye. Orta wan şêxa da çi pîsî çêdibe nizanim. Kalekî Mûşê digot digot lê dixe mêrekî eka şêxa dikuje neferê xildide derbojê Romê dibe. Ji hatine were ama Eloyê Sor, Eloyê Sor, Ele Sora, Ele Sora ewna kurapê me yê nêzîng in. Wextê apê min Hecî Barî ewa 10 sala çûye rehma Xwedê vanê da. Heta ewa sax bû ça kurap ser hev de diçûn dihatin. Diçûne Mûşê dihatin. Jana ku merivê mezin pêşê çûne genc jî qe genca re lazim nîne zanî qe haqe jî zêde hev xayî re nabin. Îca îsal jî gencekî wana qeziya kiribû çûbû rehma Xwedê ew kurapê min pênc şeş meriv bera bûbûn çûbûne serxweşiyê. Yanî em kurapê hev in em ji malekê ne. Wele vira çiqa rûspiyê Qereçolya hene ewnê 85, 90 salî dibe em mala Qero Çolo ne hema koka me red kiye. Ma ya Azîza Azîza xalanê diya te ew general beyler heye ew Azerbaycan dijî general beyler Eyîbov ewna Azîzî ne. Ewî par pêrar merive girtibû, gotibû here Tirkiyê bigere binê koka me peyda dikî yanî peyda nakî. Wele ew na jî divê ne em azîzî ne, redkî ne. Divê em azîzî ne, em digihîjine redka. Ma wekî dinê Cemaldîn ya Şêxbizîn ya ew na ji me re kur me dibînin divê em kurapê hev in, koka me jî digihîje redka. Ma Elesora. Elesora ewna zarê apê me Elo ne. Eloyî sor bîye, zê re gotine Eloyê sor. Elo birê kalkê min Eylo ye. Naka kurapê min Vanê hene redkîtiya xwe niha çakê ha bîr kirine divê em Eyloya ne. Ji ez par pêrar çûm min got xêr Eylo navê kalkê me ye dûz e got nerê min got em qewişî ne wana ji got wele mezinê me me re wextinde digot em qewişî ne redka ne hema me xwe bi birûka girtiye vira redka tunin hema got em zanin kê em redkî ne em zêde pey nakevin ha ema ewnê Mûşê Ebdulxaliq Ebdulbarî yê gundê Xoşgeldinê. Wele min wan re xeber daye paşê şi Hecî Bahadîn heye Stenbolê dimîne 85 sal ye 80 85 sal ye. Ew xwe telefona min dabû min re telefon kir. Ewna divê em qewşiyane em red kîne navê kalkê me Elo biye Eloyê Sor. Erê lema ji me re dibên Elesora. Erê. Xatirê te birayê min delal. Ez zêde pir nizanim hema çi min bihîstiye wiya dibêjim. Binê ez birakê xwe re bêjim mala Kartal wana mala Kinyaz Begê. Wextê em rewanê dibin çend malê me tên jêra gundê wana degêx lê dixin mêrekî wana çavê wî dikeve qîzikeke me. Divê herin bêjin zor ve xweşî ve gere wê keçikê bidine min. Xwazginçî tên kalkê me dibêje dibêje bira xwe qe paş da nede bira xwe pêş da bide bira qe xwe paş da nede yanî. Diçin viya re dibêjin dibêjin lê mala Gulî Cewar axa Eleşref Begê wan e red kane. Eva xwazginçiyê xwe dişîne Wê qîzka me didine wan. Em va mala reîsê em rewan da xal xariziyê hev in. Giya wana qîza mala me ye. Erê îca wextê kî rewanê tên me re dibêjin, êzdî tên dibêjin eşîr birê eşîrê ye. Em ê sibê we re civînê bikin, pasportê we bidin, hûn ê bibine merivê vira. Mala reîsê bawer nake. Mala reîsê rokê pêş de derbazî walî dibe. Pê re jî çend zarê me di xalxarzî hev bûne. Elî, Esedê Bekir, Îsmaîlê Rosto evna gîş zarê apê Kalkê min in da em zarê heft biran e. Jinek dudê pîr, zarokek dudu mala reîsê bo derbazî walî erez dibin. Divê hûn îro herin demê sibê binêrin eger baş bû em ê caw kin hûn ê vegerin. Îca wira êla mala me 85 meriva qir dikin. Ew zarokê me da dimîne Romê. Birê kalkê min xemo şeş birê wî dikujin. Zarokê wan dikujin. Û herekê her malekê zarek dudu derbazî walî dibin. Herê. Em naka jî ewna dibêjin, dibêjin em mala we ve xal xarziyê hev in. Ew sê çar zarokê me mala reîsê ve tên çend sala Îdirê dimînin. Paşê jî mala Kinyaz Begê wan va. Jo zûr jî diçine Vanê, divên Vanê Ermenî revîne, Van gîş vik vala ye. Lema jî hema diçine wira, hema ser mala reîsê têne hesabê, ser mala Kinyaz Begê wana. Erê. Naka bûkê me gîş qîzê wan in. Em bêjin qîzê wan a bûkê me ne. Ewna gelek in da mala reîsê ewna heta ew Xwedê zane belkî hezar mal jî hebin. Erê. Ema wisa ser wana hatine hesabê. Em xal xarzî hev in rewan da. Diya pîrka wana qîza mala me ye. Min bîr kir ez birakê xwe re tiştekî bêjim, Kurmanca du cara xwe erez xistiye. Carkê panzdeh salê, carkê 23 salê. 23 salê dewleta Romê re rûdinên, xuliya hev nivî dikin. Ev rayona em kî lê bûne, ew berê rayona Araratê, ew berê xuliya Turka bûye. Ewî didine Ermeniya 23 salê de Erez soldatê Ûris de Erez dibirre. Yanî 24 salê, 25 salê, 26 salê tu însan da nikaribiye derbas be. Du cara derbas bûne, yek 15 salê, yek jî 23 salê.